Temaşevanên hêja Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê amarên binpêkirinên dewleta Tirk a dagirker di meha Mijdarê de li himberî an jî li dijî şêniyên resen ên Efrîna dagirkirî weşandin. Kam bi hev re bi riya vê vîdeoolê hûrgeliyên van binpêkirinan nas bikin. Belê temaşevanên hêja amarên binpêkirinê wê bi vî rengî be. Li Efrîna dagirkirî di meha Mijdarê de 33 welatî hatine revandin. Ji wan kesê ku hatine revandin çar jin hene. Her wiha em bêjin avahiyeke mîtîngeriyê ya nû hatiye avakirin. Her wiha avahiyeke mîtîngeriyê. Jî hate berfirehkirin. Kanha am a di dwa jî nas bikin. Ebên jin jî bi sedan darên zeytûnan hatine birîn û mewsimê wan jî hatine dizîn. Li ser berhemên zeytûnan jî bac hatine sepandin. Ji ber toparanên Tirkiyeyê 15 welatî li Efrîn û Şehbayê hatine birîndarkirin. Tê zanîn ku Efrîn di adara sala 2018 de hate dagirkirin.